Dibêjin roja 25 mehê roja berxwedan û tekoşîna jinê ye. Roja ku jinê tundî li ser xwe qebûl neke. Ji bo vê jî dîrok kwenî bi wate heye. Di salê 1960 de bi navê Mîreval û her du xuşkê wêna bi destê dîktatorê Trujillo dixwestin dest dirêjiye li ser bikin. Ji bo vêna jî berxwedana ku wî çaxê hat kirin û dest dirêjî li ser xwe qebûl nekir, tundî li ser xwe qebûl nekir û tecawuz li ser xwe qebûl nekir. Tîsa min Husên Rêvebera Kongra Star a Kantona Qamişlo ji xwe îro em derketine meşeke giştî ev meş jî pêşengiya Kongra Star a ser asta Bakur Rojhilata Sûriye li hemû bajar li hemû kantona saet 11 ev meş dest pê dike. Ev rojî rojeka dîrokî ye ji bo jina gelekî girîngiya wê nake heye ji ber ku ev roj bû berdewamiya berxwedana û têkoşîna jinê ya bi hezarê sala ve lê bi rengekî fermî ji hêla netewên yekbûyî ve ev roj hata rojeke diyarkirin ji bo tundiya li hember jinê bi hemû cureyên xwe tê meşandin ev roj hat diyarkirin ji bo wênakê jin li ser piyana tim û tim kar û xebata dikin ji xwe ev çalakiya me ji bîstê mehê dest pê kiriye wê berdewam kê heta dehê meha kanûnê ya werê ev çalakî cûr bi cûr ev çalakî dên bên meşandin semînerin civînin silvîsyonin bi awayekî giştî tên derxistin her wiha perwerdekirin taybet ji bo hevalên mêr bê dayîn ji bo diyarkirina vê rojê û sê heyvê jî meşeke xweser ji bo hevalê mêr hene ew meş wê taybet bi ji hevalê mêr re bê ji bo wênakê ev çalakî berdewam dikin ji xwe ev roj yani diyar dike tundiya ku li ser jinê tê sekinandin ev tundî jî bi rojeke tenê bi dawî nabe ne yani şerê li hemberî tundiyê bi rojeke tenê nabe ji bo wênakê divê jin rojana li ser piya bin rojana li qadana bin rojana li kolana bin heta ku azadiya xwe bi dest bixin tundiya bi hezarê sala hatiye rûniştandin bi rojeke tenê naçe ji bo wênakê berxwedan û bilindkirina xeta têkoşînê pêwîst e ji bo xatirê ne tenê jinê li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilata Sûriyê neyê Rojhilata Navîn tenê hemû jinên cîhanê di eynî rêbazê tundiyê de derbas dibin di şikandin, tewsandin, çespandin ji bo wênakê giringî heye ku hemû jin xwe bikin yek dest ew yekîtiya xwe ava bikin, helwesta xwe diyar bikin û tim û tim di berxwedanê bin heta ku azadiya xwe qezenc bikin. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan,.